سلا ورز و حرمت شاکر کوپی گلی برا ev pirtûka min e û min nivîsiye min çi nivîsiye dengbêj çi gotiye dengbêja çi kiriye û ev kulam çi dibêje derheq çi da hatiye gotin û min kîjan dengbêj dîtiye kîjanê re xeber daye apê Reso apê Şakir apê Zahir û dengbêjê min Mele Mehmed Nûriye Meter û me van re xeber daye û me kulam gotine kulamê van camêra jî ez bêjim hemû kulam tê de hene na ama sed şêst yapraq e lê kulam tê de hene meseleyê kulama tê de hene kulam çi dibêje çi dibe tê de heye felsefe coğrafî em bêjin û kültür huner tev vê kitaba min de heye belê nav felsefe coğrafî miko mesela wextê kulama devrîşê evdî dengbêj dibêjin têda coğrafîya wî heye têda felsefe heye edebiyata kurda heye mêrxasiya kurda heye yani weke vê gotinê ew kesê ki van pirtûkê Şakirê Kopê bixwaze ser Messengerê ser Faceê ser WhatsAppê xwe dikare bigîne Şakirê Kopê çar hev gencê unîversîtê dikare hevdû nas dikin dikarin bêjin bê em ê çar pirtûka bixwazin efendim pirtûkxane dixwazin ku kitaba Şakirê Kopê pirtûka Şakirê Kopê bifroşin dikarin bi ser Faceê ser WhatsAppê ser Messengerê xwe bigîne Şakirê Kopê